وزیر دەرەوەی ئەمریکا مایک پۆمپیۆ ji hevşanê xwe yê Tirkiyê re Mewlûd Çavuşoğlu tekeziya Washington li ser parastina hevpeymanên wê li Sûriyê kir. Ajansa Anadol ragihan ku wezîrê derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu li gel wezîrê derveyê Amerîkî Mike Pompeo doşemiyê diriya peywendiyeke telefûnî de dawîn pêşhateyên Sûriye û taybet Pirsa Kurdî û çekdarên Sûriya Demokratîk û YPG yên ser bi pêdê ve guftûgo kir ku Ankara amadebûna xwe bi proseyeke leşkerî li ser wan de daxuyanî û dibêje ku ew ê wan ji nav bibe. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derveya Amerîkayê doşemiyê got ku Pompeo ku nihal welatê Îmarata Erebî û hevdemî ku gera xwe ji bo rojhilata navîn de birêve dibe di peywendiya xwe ya telefûnî de ji Oğlo re tekez kiriye ku wilayetên yekgirtî Amerîka dê metirsiyên ewlekarî ku Tirkiye li ser sînorê xwe rastî wan tê çareser bike. Di heman demê de Pompeo tekez kir ku Amerîka guhpêdaneka taybet dide garantiya ewlehiya hêzên xwecihî li Sûriyê ku mil bi milê Amerîka şerê rêxistina Daişa terorîst kirine û ew yek wek amajeyeke zelal bi çekdarên YPG bû ku beşê sereke ji hêzên Sûriya Demokratîk û Tirkiya wan dibîne rêxistineke terorîst. Herwiha daxuyaniyê amaja bûyekê kir ku her du wezîran li ser giringiya berdewamiya şêwirên Amerîkî-Tirkî wek beşekî ji vekşana Amerîkî ji Sûriye û hemahengiya her du aliyan kir. Her di vê derbarê de û lêdwanekê de ji bo rojnamevanan piştî peywendiya telefûnî li Abu Dhabi Emîdê diplomasiya Amerîkî got ku Washington û Tirkiye eger heye di danûstandinên xwe de derbarê Sûriyê bigina encamekê garantiya Tirkiye ji gefên terorîst ji aliyekî ve bike berevaniya Kurdan ji aliyekî din ve bike. Ajansa Reuters li ser zarê Pompeo jî belav kir û got ku ew geşbîne bi encamna baş piştî ku wî gel wezîrê derveyê Tirkiye ew peywendî kiriye û dosyeya Kurdan li Sûriyê gotûbêj kiriye û got jî hîn gelek hûrgulî hene divê kar li ser wan bêkirin lê di bawariya Pompeo de ew ê çareser bibin Amerîka mafê Tirkiye di berevaniya welatê xwe de dijî terorê daniye berçav lê ew dizanin jî ku ew ên şerê terorê bi Amerîka re kirine li Sûriyê ne terorîstin hojayî parastinê ne. Li gorî Mike Pompeo